Şehzade Demîr, Doğru Haber. Xezze nayê firotin. Li Xezzeyê ji aliyekê ve wehşet, qetlîam û qirkirin dewam dike. Ji aliyê din ve welatên Îslamê hêj li Xezzeyê qirkirina xelqê Xezzeyê temaşe dikin. Em êş, jan û bêçaretiya vê di dil û kezebên xwe de hîs dikin. Ez li ser navê xwe her roj ji Xwedê re dua dikim ku me jî ji ber bêxîretan di agir de neşewitîne. Ji ber bêçaretiyê me ceza neke. Lê belê wekî ku tê dîtin kêmbûna hewldanê ewqas mezin e ku şil û hişk wê bi hev re bişewtin. Em ji xezeba Xwedê xwe dispêrin rehma Xwedê. Ji aliyekê ve ev rewş diqewime, ji aliyê din ve jî li gor hin malûmatên di nav hevok û cimleyan de tê dîtin û ji nav odeyên veşartî tên ku hesabê îxanetek mezin tê kirin. Yanî Xezze derxistinin mezata firotinê. Li hemberî vê yekê dibêjin bila welatên Îslamê yên xayîn Xezzeyê îdare bikin. Tê hesabkirin ku Xezzeyê di nav van welatên Îslamê yên xayîn de par bikin. Siyonîstên xwînxwar vê şer û herbê diguherîne firsendê. Plan dikin ku heta ebediyetê ji Xezzeyê xelas bibin. Bi vê awayê jî xwe bigihêjînin ax û erdên ku ji wan re hatine weadkirin. Emrîka, Îngiltere û welatên din ên Rojava yanê alema Xerbê hemû hêzên xwe yên maddî, eskerî û siyasî ji bo vê projeyê amade dikin û destekên xwe didin Siyonîstan. Sefer û gera herêmî ya Blinken ji bo vê yekê ye. Ummeta Îslamê tu carî xiyaneteke wiha nedîtiye. Ev projeya îxanetê heft piîn li pêvajoya normalbûyînê ya bi çeteya îşxalker re xistiye. Yanî îxaneta ji normalbûyînê xirabtir e. Ne tenê wê dewleta Filîstînê biqedîne, wê bibe sedema windakirina Qudsê û ji xeynê vê jî wê bibe sedema dawîbûna rastî ya ummetê. Di berdêla deynê Misirê ya ji IMF'ê re hesab tê kirin ku piraniya du milyon û nîv Xezeyiyan bişînin Misirê. Beşek û qismek muhîm ji Tirkiyeyê re were şandin û yê mayî jî li Siûd û welatên din ên Kendavê were belavkirin. Bi gotineke din, bi zimanekî zelaltir, xelkê Xezzeyê di berdêla îmtiyazên aborî, îqtîsadî û siyasî de derxistinin mezata firotinê. Tê dîtin ku nakokî û tezatên siyasî yên di navbera welatên Îslamê de jî bi hostatî tên bikaranîn. Bi pistepistikirinê, kîn û dijminantiya di guhê welatên Îslamê de kîn û dijminantiyeke mezin di nav ummetê de çêdikin. Li ber guhên Îranê dibêjin Siûdî mezin dibe. Tê gotin ku ger gav nêavêtin wê bibin pêşeng û lîderê alema Îslamê. Li ber guhên Tirkiyeyê dibêjin Îranî mezin dibin, heger neyên sekinandin wê heyva Şiî ava bikin. Her roj pistepist tê kirin. Ji Îraniyan re jî dibêjin Tirkiye rêxistineke dewletên Tirkan ava dike, divê muheqeq pêşî lê bê girtin. Ger wiha nebe, binesaziya hevkariyê ya di navbera welatên Îslamî de bi tevahî bê tehrîbkirin, wê dîsa hukimraniya vê cografyayê bikin bin destê xwe. Bi vê plan û stratejiyê hedef dikin ku îxtîlafên kûr pêk bînin. Di Xezzeyê de ev plan heta cîhekê jî pê girt. Bi vê fitneyê Xezze tenê hat hiştin. Di destpêkê de digotin Xezze ketiye bin kontrola Tirkiyeyê. Paşê gotin Xezze ketiye bin kontrola Îranê. Dibêjin Xezze qereqola Îranê ye. Li ser vê yekê îxtîlaf hatin kûrkirin. Ji ber vê yekê Xezze tenê hiştin. Aniha jî dor hatiye Xezzeyê derxînin mezata firotinê. Divê hemû welatên Îslamê, Xezzeyê û Hamasa ku nûr û ronayiya çavê ummetê ye ji ser hemû cudatî û îxtîlafên xwe re bigirin. Divê xwedî li Xezze û berxwedana Filistînê bê derketin. Divê bi siyonîzmê re nedin xwarin. Divê Tirkiye û Îran vê plan û dezgehê xira bikin. Tu carî nehêlin ku Xezzeyê bibin cîhekê din. Valakirina Xezzeyê di tarîxê de wê bibe îxanetek mezin. Ger Xezze mexlûb bibe, wê siyonîzm û Emrîka li vê cografyayê hakim bibe. Wê Qudus bikeve, wê bibe wesîleya mexlûbbûna ummetê. Hûn bawer bikin ku ger Xezze bê valakirin, wê Enqere, Tehran, Şam, Qahîre û Riyad jî bikeve. Ev ketinan wê di demeke kin de li pey hevdu pêk bên. Divê Tirkiye û Îran li hember vê planê derkevin û nexwazin têkevin rewacê. Divê birayên xwe yên Xezzeyê û Qudsê tê nexînin însiyatîfa Amerîkayê. Daw û doza Qudsê mîrasa ejdadên me ne. Divê ev yek bi zelalî bê zanîn ku kesên ku mîrasa xwe derxînin mezata firotinê wê hebûna wan ji holê rabe. Tarîx û dîrok bi van nimûne û mînakan tije ye.